Her xwendekarek bi pile û ezmûnê xwe de difikire. Lê xwendekarên Zanîngeha Kobanê ezmûnê xwe hiştin û berê xwe dan Bendava Tişrînê. Hejmarek ji xwendekarên zanîngehê xwestin di konvoya çûyîna berxwedana Bendava Tişrînê de cih bigirin û di werza duyemîn de di roja îro de ezmûnên xwe yê werza yekemîn dikin. Temaşevanên hêja niha yek ji xwendekarên ku berê xwe dabû Bendava Tişrînê. Destpêkê silav ji te re. Biborîne em ê hinekî ji demê we bigirin demê we jî teng e. Çima te xwest biçî bendavê te ezmûnên xwe hiştin û di roja îro de piştî ku hûn ketin werza duyemîn hûn anha em bên ezmûnê xwe dikin. We dît yanî hemleya ku diçine Bendava Tişrînê ji bo parastina axa xwe, ava xwe, enerjiya xwe û ji bo piştgiriya şervanê xwe dest pê kiribû. We dît em jî di qonaxa ezmûnan ya dawî de bû ya qonaxa yekê. Di wir de yanî me tenê xwe di paş pênûsê de veneşart û me wek erkekê li ser milê xwe dît. Tevî ku me ezmûna xwe li pê xwe hîç jî ya ku ji me re xem ku em jî karibin bi erka xwe re bin. Yanî ne tenê ku em bûn xwendekar em xwe bi pênûsê ve girê bidin û bi wî rengî em bibêjin em jî karekî dikine ji bo welat an jî ji bo jiyana xwe lê ev ne rast e. Bi rastî dema ku mirov diçe bendavê bi wateyê jiyanê hîs dike. Yanî ne tenê çûna sedê eger ku ji me bê xwestin jî em dikarin yanî pênûsê jî dînin û çek jî rakin. Yanî ji me re yanî a girîng ji me re ku em karibin mohra xwe di vî welatî de bihêlin, em karibin yanî em heqê jiyanê bidin yekî. Yanî ne tenê jiyankirin bi zanistê ye. Dibe ku mirov ji bo welat jî û ji bo berxwedaniya vî welatî jî em bibêjin ji dervayî zanistê kar ne hîn dîtir bike. Ji xwe ew ezmûnan dikine, em naxwazin zêde demê wan jî bigirin. Çi tiştê hîşt ku tu berê xwe bidî bendavê? Tiştê ku hûnê gohîşt em berê xwe bidine bendavê ji bo hevalê xwe piştgiriya wan bikin. Me çawa ku şervanên me mal batê xwe şûnê xwe dayîlinin, zarokê xwe şûnê xwe dayîlinin ji bo me ji bo parastina me em jî dikarin ji her tiştî ji bo wan şûnê xwe bihêlinin. Belê gelek spas ji bona te temaşevanên hêja balkêş e ku çawa mînaka dayîk zarokan li pişt xwe dihêle û berê xwe dide bendava Tişrînê, roja îro de jî xwendekar ezmûnên xwe dihêlin û berê xwe dan bendava Tişrînê û di roja îro de jî ezmûnên xwe dewam dikin.